Li ser vê mijarê me mêvandariya birêz Beşar Emîn endamê Polîtburoya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye Mamoste Beşar dem baş beriya hemû tiştekî. Ev pêşveçûnên bajarê Hesekê bêguman zîndana Sîna li taxa Xwêran çi şirove jê re tê kirin? Ev e çend roj in û ev kêşe berdewam û heta niha nehatiye kontrolkirin. Hurmet ji we re û ji temaşevanê we re. Wek hûn zanin yanî bi rastî jî ev DAIŞ ev DAIŞ bi rastî jî mişkîlake bi nisbet herêmê gişî û taybet bajarê Hesekê yanî ji holê heta bigê Sîna heta bigê heta bigê hepsa Xwêran bi rastî jî yanî mesela vana meselake xetîr e û wek qumilak mewqût ji bajarê Hesekê re û ji herêmê tevayî re. Ji ber bi rastî jî yanî gereka vana karek ji wan re bûba, gerek ew vegerandibana welatê wan cihê jê hatine yan bidana mihakimina yan tiştek karek ji vana re hatiba kirin. Vana wextê mana wan di hepsa Xwêran de û 40 sîna û 40 derê han û heta ê wê holê jî evane hene ji dervê û hene yani hene ji dervê û wek ji wan vê xelayên daîme û hene hazîna wan jî başqe û bi taybet li xwêran ev tişt heye peyda dibe. Dêce zerfê zerfê menaxî ê ê ê ê kêş û hewayê istiglal dikin yani ev yan wextê ecacek hebe ya wextê zerfekî nexweş hebe wek va rojêk derve sûk berf bû li va derana ew istiglal dikin van mesalana ez xel dernakim xel çe ew ji xwe kar nakin. Ew êrîşa kirinê yani seyare teqandin yek jê li cem wê wê mehedê û yek jî li cem hepsa xwêre û bû sebebê hinek ji hepsê jî bazin bû sebebê û sîlah destê wan de û sîlah mutewefir û de yanî carna tê vîra me re in wela hinek hene mustefîdin ji vê rewşê hinek hene mustefîdin ji hebûna vana yanî tê gotin in wela mimkine rijêm mustefîdê ji ber ji bo ji ser vê îdarê dotata pir bike hinek dibêjin Amerîkan mustefîdê Ji ber ku ji bona Amerîkan te wicûda xwe vê derê tezîz bike dê bi rastî ser hesabê metirsiyekê ser vî miletî ser vê herêmê ser ev tiştana na dibîne tiştekî bi rastî me re li cem bisekine çima vî rengê hana divê eveya û hîn jî anha hîn ew xeter îzale nebûye hîn ew metirsiya mezin hîn neçûye hetanî anha Mamosta berdewambûna va şer û pevçûnan li Wêran çi metirsî li ser bajarê Hesekê dirust kiriye û çi nav xelkê de belav bûye? Hetanî anha, hetanî anha yanî yanî hebs bi xwe hîn bin kontrola DAIŞ'ê de yanî DAIŞ bêtir museytere. Tevî ku dora wê dorpêç kirine esayişê û masayişê ê ê îdarê lakin di hundir Wêran de Heta nîverî niha ji xwe goban xelkê dikirin got got derkevin dizam çi xuyayî teyaranê ê tehelfê mimkine qesfê bike mimkine tişna bike teyaran bi istimrar heyî jî li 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 ser bajarê Hesekê. Metirsî heta anha heta vê lehza ter diştexilim jî metirsî li ser bajêr gişî heyî li ser herêmê tev dê taybet ser bajarê Hesekê û taxa Xwêran bi rastî bo Iraqê ji mesailê DAIŞ'ê û hetanî niha çima û hatiye ihmalkirin, çima vî rengî li ser nehatî sekinandin, çima ew temşîd jêr çênebûyî, hetanî anha bi rastî nehatî naskirin, ev heye yanî esrar di vê meselê de hene di baweriya min de, esrarên siyasî di vê meselê de hene. Yanî çêne yanî mere. Em ê bên li ser wê te destpêka gotina xwe de te got ku xelaya nayma şaneyên veşartî em bêjin li nava bajarê Hesekê hene ji ber ku hevdem li gel pêşveçûnên zîndanê Wa xeleyan bêjin şanên veşartî wa jî hinek kiryar encam dan. Di vir de dema ku di nava bajarê Hesekê de şaneyên DAIŞ'ê peyda dibin. Di vir de kî berpirsyar e bir va hemû pêşveçûnên ku çêbûne bajar bi giştî û xelkê xistine bin vê metirsiyaya mezin de. Walla em em ême em dibînin mazal yanî yanî nemre yek bi rastiyê wê îdare mesûl bid berde du di heta meselê rijêmê jî heta hedekî ew murabbaatê emnî û der û vir duwê de ew jî lazim e ew jî bi ew jî hinekî ji me ji berpirsiyariyê hiltînin bêtir ser esasê û îdareyê bi rastî û ber û mujtemehê dewlî tehalifa dewlî ew jî radihêjine mesûliyê yani tehalifa dewlî ma ne ha ji vê meselê tune yanî ha jê heyî bi temametî zanin li holê çi xwe hene zanin meselê mentiqê sînaa çi xwe hene zanin li hepsa xwêre. Pênc ev va zanin malûmatê derdikevin 5000 girtî hene ev 5000 girtî yani ev 5000 girtî wextê giş derketibana bi rastî wê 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 bi nisbetî hezekê karîsa guva yani wextê giş derketiban lê başik nisba kindik derketiyê û gelek jê vegeriyabûn hepsê jî ew ê ê dewî li hat ê nikarîbû xwe xelas bike û ê nikarîbû yan birîndar bûbû yan nizam çi gelek ji wan vegeriyabûn vegeriyan hepsê jî li gor malûmata yani ê derketine êk derketine nisbak ew ê neşît êk jêhatî ê karin kar bikin ê karin şer bikin ê karin tişta bikin ewana derketine û hineka jî ew sanidandine êk tedî wek ji wextê hûn dibêje wek dibêje xelaya naîme ê li Dilxwêranê ew ew sanidandine û bi tekîd Bi tekîd tezan bin di nav wan de heye di vê meseleyê de, bi tekîd ha ji hev du hene, di yek tewqîtê de bi hev re herikîne, ma telîfonat hene û meseleyê hefsê ne ew rengê halî tê bêje ew dewabitê mezin jî jê re hene. Fe bi tewqîtkê tev di bi hev re herikîn, bi tewqîtkê tev di bi hev re liviyan û ev mesele nav kiryarê hane kirin. Fe dibêjim Xiwêran û zad heta bajarê Hesekê bi giştî, zad herêmê heta bigê holê bi rastî jî ev mesela hebûna DAIŞ'ê em berê xwe din ji xwe rêveberiyê yek jê û tehalfa dewlî du du çareserîkê ji vana re bibînin evana yanî ya vegerîn welatê wan yan vegerînin tişte ya helekê ji wan re bikin ya wan bidin dadgehinî taybet ji wan re ya bi vî rengê hana berdewam be bi rastî wek qenabilê mewqût ji bajêr re û ji xelkê deverê re û yanî ji herêmê tevlî re û ji bajarê Hesekê taybet. Dema dema ku çekdarên DAIŞ'ê van corên kiryaran li bajarê Hesekê de bi cih dikin, çi şirove jê re tê kirin bi taybetî li zindanê zindana Gwêran de? Wata wê çi ye? Walla yanî walla wadih e yanî merez vê ne mimkin e vana ne ji xwe ber dikin heger tewatûek heger tertîbek bi wan re tune be. Bere bere were yanî merez da mere dihise Ge ev heya ne tiştekî efwî çêdibe, ne tiştekî bêhemdî çêdibe, ev heya muxetet jê re, ev heya tertîb dibe di zurûfî mueyen de, ev heya di wextî mueyen de kar li jêr dibin loma vî rengî dibe bûyer û serî didiye. Baş e mamoste Beşar di vir de niha em bêjin berpirsyarên Herêma Kurdistanê jî yek ji wan endama Perlemanê Iraqê ye Viyan Dexîl ya dî jî Lîza Felekedîn endama Perlemanê Kurdistanê ye. Her du jî metirsiya xwe ji bûyerên bajarê Hesekê dane xuyakirin ji ber wekî ku ew dine xuyakirin ku pîlaneke da ku çekdarên DAIŞ'ê derbasî nava xaka Iraqê bin û li ser sinûrên Herêma Kurdistanê werine bicîkirin. Belê. Di vir de. Belê wela ev ya. Serbestberdana wa DAIŞ'ê mamosta heta çi radeyekê metirsiyê li ser Herêma Kurdistanê jî dirust dike. Çi core pîlaneke hatiye dariştin di vir de? Ebeden ebeden yanî wek çawa li ser li ser me ev mes ev pîlana hanê bi rastî metirsîk mezin çê dike ez bi gotinê wan re me evana anha jî divê gelek jê baz danê hetanî xwe giyandin hudûdê Iraqê anha jî ev gotin ev malûmat hene ginisbak baş Baz dane xwe gihandine hudûdê Sûriye û Iraq de û bêtir jî bi rastî ew ê metirsiye ser wê herêmê jî çêke û ev heya gotina viyan û a din bi rastî jî cihê ebeden ebeden ez îtîrazê lê nakim û ez dibêjim heta talî jî deqîq e ev nerîna hanê. Mamosta armanca siyasî ji vê kiryarê re çi ye û çawa û çare çi ye? Ev yek jê ez dibêjim ev hebûna vî rengê han hedef jê evane tên istixdamkirin di wextê lazim de di wextê lazim de ji ji her hineka bi cî kir yanî wek ana mesela em bêjin ev tehalfa dewlî Hebûna wan, wicûda wan ji bona şerê şerê Irhabê û DAIŞ'ê di wextê dext dibe yan tiştek dibe ino ev tune nizanim çê ev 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 DAIŞ xuya dibe. Di alîkî din de jî rejêm jî yan ha DAIŞ'ê ji alîkî Tirk ji alîkî nizanim çê alîkî dixuta ser yanî ehdafnî siyasî di dû hebûna DAIŞ bi vî rengê hana hanê gotin jê re navê çi li vir bê çi li Kurdistana Iraqê bê çi li kî derê bê li van menatiqê me bêtir Herêmê me ev DAIŞ xuya yê lazimî ki ji bona carê kar bi wan bike zerara çêke ji bona ew ji xwe karnî mueyen bike. Spas bû Beşar Emîn, endamê Polîtbûroya Partiya Demokrata Kurdistana Sûriyê got me re bûyî.